Pişta xwe bi yekûdu girêdin li beramberê dijminê zordar da û qaremanane rawestin. Xwe nefiroşine dijminî. Ev e beşek ji wesiyetnama xebatkerê nîştîmanperwer Qazî Mihemed bû. Mirovekê ferhengdost bû. Di heman dem de hez ji gelê xwe dikir. Berî damezrandina komarê di rojnameya Kurdistan de bi navê Pêşewa behs lê hatiye kirin. Piştî damezrandina Komara Kurdistan bi fermî nasnavê Pêşewa pê hatiye dan û ev nave heta nûke di nav xelkî de berbelav e. Bijîn giringiya wî kîrê de ye komarek bi navê Komara Kurdistan ya Demokratî ragihand. Yanî ne ku bijîn dastanek kir yan jî serhildanek li devereka destnîşan kirî belkî komarek ragihand. Ew ê komarê hemî bijîn pêdiviyêt komarê tê de hebûn yanî giringiyêt komarê. Rabin yanî dijminêt Kurda ev ê gelekî bi hêz. Îran bi xwe ye, dîsa rejêma Iraqê ya şahiya ya wî demî, dîsa jî Rûsya bi xwe ye. Ev her sê welatê tenê bûne eger ku ev xewna henê jî ji nav biçîtin wekî yêt berî hingê yêt Simko Xanê Şikakî yêt bijîn Seyîd Rizayê Dêrsimî û Şêx Seîdê Pîran. Qazî Mihemed kurê Qazî Elî ye li sala 1893 zayînî ji binemaleka bi nav û deng li bajarê Mehabatê ji dayik bûye. Cihê rêzê bû ji layê desthilatdaran ve û berpirsên hikûmî ve. Qazî di jiyê zarokîniyê û gencatiyê de zoriyê mijîlî zanistî û fêrbûna zimanan bûye. Gelek hez ji têkeliya digel zanayan jî hebû. Ewî xwe da ber serê xelkî. Eger revî baye gel Mela Mistefa çûba Rûsî şiya jî. Ev nivîskare jî dibêjît, pêdivîye desthilatdarên Kurdî çav li rêbaza Pêşewa Qazî Mihemed bikin. Pêdivîye em bigehîne êk. Pêdivîye hizb û layenê siyasî wê li ber çav bigirin ya Qazî kirî. Qazî serokek e, naçe bît welatekî pênc serok hebin, çar pênc paytext hebin, du sê ala hebin. Ev rûke hêz dixotin. Ji ber hindê Kurd gelek in lê pirt û belabe ne lew yê bihêz bûn. Eger em çav li Qazî Mihemedî bikeyn, rehme li gorê, dê em serkeftinê mezin înîn. Çiko xelk ev rûke cîhan cîhana demokrasiyê ye. Berûva jî berî 40 sala ku cîhana şofîniya û diktatora û eskertara bû. Qazî Mihemed li roja 31 sê li sala 1947 li meydana Çarçira li Mehabatê ji layê desthilatdarên Îranê ve hatiye sêdaredan. Termê Şehîd Qazî Mihemed her li wê rojê li ser milên xelkê şerefmendê Mehabatê ve li goristana Mela Camî hatiye veşartin û heta nûke jî cihê gorê wî li jêr çavdêriyê de ye. Abdullah Elî, Xanî News.